Em amade ne. Bi van gotinan Roja Genca li Duhok hate saxkirin bi rêpîvaneka cemawerî ya kur û kiçan li Cada Azadî ta ku peykerê azadiyê li Duhok bi pişikdariya tev ol û netewe û mezheban. Ne tenê senterê parêzgeha Duhok pişikdar bûn belku pitiriya qeza û nahiya û xelkê awareyê kepan jî di saxkirina vê rojê de pişikdarî kirin. We dîd û boçûnên cuda cuda genc û xortên îro pişikdarî kirîn hebûn. Belê çarçovê proje kempîna Rêveberiya Lawan Parêzgeha Duhokê bi hevkariya Rêkxirawa UNICEF û piştevaniya Hikûmeta Almanya rabîn bi saxkirina Roja Cîhaniya Lawan li Parêzgeha Duhokê di xirvebûna ev rûket rêwresmê di saxkirina vê bîreweriyê de hemî netewe û ol pêkve beşdar in Bisilman, Êzî, Mesîhî, Kurd, Ereb, xelkê xwecih aware bo saxkirina evê rojê bi her du regezê di kurokê ji ve. Ez wekî ji gencekî vêre amade bûme bo vê rojê, roja lawan tefrîqe nebîtin beyna kiçî û kirî, her dukê pêk ve bin, her dukê hemî şûla bikin, ne ev e bes bo kiçê ye, ev e bo kirê ye, lazim tefrîqe nebin, bi ew di sibehî paşerojê ava kin û bij lê hosta şûlê me jî wekê dî jî bo meselen tefrîqe nebît beyna diyanê hemî êkin fela mesîhî, êzîdî û ereb, kurd hemî êkin desteke. Ez wekû gencekî Şingalî li nav kampa Şariye de jîm, roja roja ciyanî li roja gencê ciyanî li hemû genca pîrozî dikim. Daxwaziya min ji ji cihê di nav dewletî li gencê Şingalî jî bipirsin wekû berzebûna wan û xaric derketina ji derveyî welatî em me jî hiqûqê xwe divê yanî ji wê ji karesata Şingalê ve rojane gencê Şingalî derdikevine ji derveyî welatî. Genc û xurt paşerojên her miletekî ne. Lewran li roja gencan li Duhokê bi mesîre û bi marşên cuda cuda genc û sinêlan ev roja sax kir bi bilindkirina dirûşmên genc serkirdene û paşeroj ya komelgehê her li ser gencan e. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.